Nûçegihanê me Dilxwaz Mihemed li derdora bajarê Siweydayê wê agahiyan bide me. Dilxwaz niha li Siweyda şer heye nîne, eşîrên Ereb çûne nava bajar, hikûmetê hêz şandine ji bo navbeynkariyê yan na? Belê Dildar demê te baş be. Li deverdora bajarê Swêdeyê şerekî giran di navbera hozên Ereban û Bedwan digel komên çekdariyê ku bên ser durziya van in hal deverdora bajarê Swêdeyê ew şere dihête kirin. Wekû ku di va dîmena de diyar dibe bi berdewamî hêza eşîretên Ereb derbasî nava bajarê derbasî sînorê bajarê Swêdeyê dibin. Berdewamî em dibînin Kerwanên we derbas dibin beşek ji wan û besek ji wan ku birîndar digel wan e ji nava deverdora bajarê Swêdayê derdikevin. Şerê giran niha li deverdora bajarê Swêdayê bi taybetî li rojavayê Swêda ku niha li gundê Welga ku gundekî gelekî giring e ji ber ku ew domahîk xale li deverdora Swêdayê piştî wê Şer li destpêka bajarê Swêdayê wê dest pê bike. Li gorî zanyariyên me şerê giran niha di navbera wan de dihête kirin. Bi berdewamî hêzên eşîretê Ereban derbasî nava deverdora bajarê Swêdayê dibin. Wekû ku di va dîmena de diyar be ev e domahîk xala pişkinîna hikûmeta Sûriyeyê piştî wê gundê Durziyan dest pê dike. Li wê derê Şerê giran di wir de ye. Li ser derbasbûna hêzên hikûmeta Sûriyeyê heta wekû niha çi hêza hikûmetê derbas nebûye bi taybetî hêza navxwe ji ber ku hewalek hebû hatibû ragihandin ku amadekarî dihête kirin ku hêza navxwe ya hikûmeta Sûriyeyê derbas bibe ji bo şer rawestinê lê heta wekû niha ti hêza imnahî girêdayê bi Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Sûriyeyê derbas nebûye. Dema ku em dihatin vî cihî li rê de me dît ku karwanên hêzên ewlehiyê Hikûmeta Sûriyeyê hebûn lê ew li cihê xwe rawestabûn ti tevgera wan nebû. Belê Îsraîl biryar daye razî bûye li ser wê yekê ku Beşekê piçûk ji hêza ewlehiyê ya Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Sûriyeyê derbasî nava Siweydayê bibe tenê ji bo parastina jiyana xelkê û herwiha rawestandina ev şerê ku niha dihête kirin. Weke ku em dibînin ev in hêzên eşîretan ku li vê derê li ser matoran ji nava Bajarê Swêdayê û deverdora wê vedikişin bi berdewamî hêzek heye derbas bê û beşekî dî heye xwe vedikişînê. Gelek dema ku min vê de rawestayê bû me gelek dît ku gelek otomobîlê wan ji wê derê dihatin birîndar digel wan bûn dema ku dihatin ji bo rê ji bo pêşiya wan werê vekirin guleyan diteqênin ta ku bikaribin bi zûtirin dem de birîndarê xwe bigihêne nexweşxaneyan. Domayîk zane li ser rewşa Swêdayê ew e ku niha li deverdora Swêdayê bi taybetî li rojavayê Swêdayê şerekî giran niha dest pê kiriye di navbera hozên Ereba û Bedû û Turziyan di nava Heta wek niha li gorî zanyariyê me yan jî zanyariyê ku Ev van eşîrên ereban ewên ku te dîtine helbet ewên ber te re derbas bûne. Çi corên çekan pê re ne? Dildar hemû jî wek ku tenha di dîmenan de dît beşekê mezin ji wan bi matoran e. Bi matoran derbas dibin û tên yani ew çekê herî sivik di destê wan de ye û beşekê dî jî bi otombêlan yanî ew tişta ku me bi çavê xwe dîtiye Klaşînkof e, PKS yanî ev çekê li ber destê wan her ev çekê wilo sivik in. Ew çekê herî giran ber destê wan nîne. Bêtir bandorê xwe dibînin di şerê kolan bi kolan yanî ne şerê dûr şerê nêzîk nêzîk bi vê mebestê hatine şer bikin. Em dibînin ku beşekê re mezin bi rastî dema ku ez hatime vî cihê zira westayê me min tişta ku min bi çavê xwe dîtî beşê herî zêde ji hêza eşîretan xwe ji nava navçeyê vekêşê. Ew hêza ku derbas dibe kêmtir e ji wê hêza ku xwe vekêşê. Tirsa wê yekê heye wekû wan behsê dikir van. Eşîretên Ereban behsa wê yekê dikin ku tirsa wê heye firokên Îsraîlî dubare werê wan bi armanc bigire ji bo wê yekê em dibînin ku hemû jî xwe li cihekî kom nakin. Hêjayek gotinê zanyarî gihişte ber destê min ku di nava gundê Îzra de ku ew gundekî Durziya ye şer di navbera hozên Ereban bi xwe de çêbûyan wan bi xwe şerê hev kir. Ji ber ku ev eşîretên Ereban em dibînin ku hemû jî ji tivahiya Sûriyeyê berê xwe dane vê cihê da ku şer li vê derê bikin. Yanî ne tenê ji cihekî hatine yanî ne ew hêza ku em bêjin perwerdekiriye zaneye ku bi grûp şer bike her yekî ji cihekî hatiye bi ser motorê xwe bi otombêla xwe hatiye ku di vî şerî de Xelk koçber dibe de hîç kesek dîtiye mal û xêzan bin birevin ji ber şer. Te kes dîtiye ku malbatin, aîlat bin birevin, koçber bin ji tirsa şer? Dildar bi temametî pirsyara te negihişte min lê ez karim gotina xwe berdewam bikim. Bi taybetî niha ew şerê ku dihête kirin şer li deverdora bajarê Siweydayê heta wekû niha hêzên eşîretên Ereban nikarîbûne derbasî nava bajarê Siweydayê bibin ku rûbirûbûneke zêde heye ji aliyê Durziyan ve ku ew şerekê giran dikin heta ji wan tê nahêlin ku derbas bibe. Li gorî zanyariyên me zanyariyeke dî jî heye ku hêzeke Netewên Yekbûyî ji başûrê Sûriyeyê derbasî Quneytra bûye ku ew jî hêzeke taybet e ji bo ragihandina bêjin agirbestan ku derbasî nava bajarê Siweydayê bibe lê heta wekû na nehatiye piştrastkirin ev hêze mebesta wê hatiye ji bo derbasî bajarê Siweydayê bibe yan jî ji bo armanceke dî hatiye. Lê ew daxuyaniyên ku dihatine ragihandin ku hêza hikûmeta Sûriyeyê derbasî nava bajarê Siweydayê bûye, Wezareta Navxwe ya Sûriyeyê ew yeke bi temametî red kir û da xuyakirin ku çi hêza me heta wekû niha derbasî nava Siweydayê nebûye. Di birê de me dît hêzên wan hebûn lê li cihê xwe rawestayê bûn diyar e ku çi biryar ji bo wan nehatiye heta wekû derbasî nava bajarê Siweydayê bibin. Hêjaya gotinê Îsraîl jî ji aliyê xwe ve bi firokeyê wan her ji dûnê şev ve bi berdewamî li ser esmanê Siweydayê hatûçûn dikir û hinek xal kirine armanc bi taybetî ev ê ku li rojavayê li rojavayê Siweydayê ku ew xala niha şer dihête dihête kirin ji ber ku rêya sereke ya di navbera Siweydayê û Şamê de ew rê girtiye tenê rêya ku hêz tê re derbas bê û şer tê de dihête kirin ew rêya ku di navbera Der'a û Siweydayê de ev niha ev rêya ku em li ser sekinî ne ew xala ku niha tê xuyakirin ew domahîk xala hêza hikûmeta Sûriyeyê ji ber ku dûnê heger ez behsê bikim dildar Bajarê Swêde hêza hikûmetê Sûriyeyê xwe bi timametî ji nav kêşe yanî bi wezareta bergerî bi wezareta navxwe çi hêza hikûmeta Sûrî di nava bajarê Swêdeyê de nema ev reş şûlo berdewam e ta ku êvarê piştî êvarê hêzên eşîretan û bedwan dubare hêrîş kirine li ser Durziyan ewan behsê kir ku Durziyan tade li kesên wan kir ji ber ku gelek gund li vê derê hene û taybetî ev cihê ku niha ez lê jî girê gundên girêdayî Bedwan e ku li vê derê gundên wan e. Ew gundê ku li vê derê ser destê mî rastê ye beşek ji xaniyên wan şewitiye. Piştî wê em dibînin ku Gundê Durziyan dest pê dike. Ew gund bi temametî ketine bin kontrola hozên Ereban de û şer niha li destpêka bajarê Swêdayê. Xelk di nava wan gundan de maye yan na? Dilxwaz xelkê gundan çi lê hatiye û xelkê sivîl, jin, zarokê di wê mentiqê ewa şer lê hey hemû di malên xwe de ne yan revîne? Li ser rewşa sivîlan taybetî eger ez behsê bikim gundê Durziyan her ji destpêka şer ve ew gunde bi temametî. Çol bûne yanî tê kesê sivîl di nava wa gunda de nemaye. Ew kesê beşekê mezin ji xelkê sivîl yê di nava bajarê Siweydayê de jî ber û navçeyên aramtir çûn. Bi taybetî eger behsa Bakurê Siweydayê bikin ev gundê Bedwan bû. Li vê derê ti metirsiyê destpêkê li ser wan nebû lê dema ku hêza hikûmeta Sûriyeyê xwe ji navçeyê vekêşe Ew gund yan cê dihate gotin ku hêzê Durziyan bi wan gotiye dema yek demjimêrê bi we re ye divê hûn van gunda çol bikin. Bi berdewamî me dît li vê derê ew otombîlê ku ji vê derê dihatin beşeke mezin jê xelkên bedû kelûpelê wan nava otombîlê wan de bûn dihatin ji bo navçeyên aram ji ber ku ev gunda hemû jî egerê wê yekê heye eger hêrişeke pêçewane werê kirin ji aliyê Durziyan ve bikin ev bin metirsiya şer de ji kesê sivîl bi giştî dildar dixwaze jiyana xwe biparêze yanî her dema ku zanibê şer nêzîkî wî dibe çi ji her du aliya be yanî yê bedwa bin yanî yê Durziya bin dema ku bizanibê şer nêzîkî wî dibe xwe bi zûtirin rê xiratê xwe yê malê didê hev û ji nav ji navçeyê derdikeve. Di nava bajarê Swêdayê bi xwe de jî dema ku ev şere dest pê kir gelek xelkên Durzî ji ber û deverdora Swêdayê çûn ta ku jiyana xwe biparêzin. Gelek girte vîdeo me dîtin di nava Swêdayê de bi taybetî gundên ku bedû tê de ne. Ji aliyê Durziyan ve parastina wan dihate kirin. Ev şerê ku niha navbera Bedwan û Durziyan de dihête kirin piştî vekişana hêza hikûmetê yanî pêşbîniya wê yekê dihat ku ev şere were kirin ji ber ku gelek kuştî ji her du aliyan çêbûbûn ji aliyê Bedwa jî û ji aliyê Durziyan jî yanî piştbîniya wê yekê bi rastî dihate kirin eger hêza hikûmetê xwe vekişênê eşîretên Ereban û Bedû dest bi şer bikin dijî hevok em dibînin ku ev otombêlê kesên sivîl in bi berdewamî bi kelûpelên nava mala xwe xwe ji navçeyê vedikêşin diçin ber û bajarê Der'a. Her parêzgarê Der'a jî ragihandiye ku ew li wê derê pêşwaziya kesê sivîl dikin, cih ji wan re dabî kirine, pêdewîstiyên sereke ji bo wan hazir kirine. Bajar bi temametî di rûyê kesên sivîl de hatiye vekirin. Eger kamîramanê min Elend Îsa hevkarê min bê bikaribê zûmekî bidiyê de ew ew xala pişkinînê em dibînin ku bi berdewamî kesên sivîl ji wê navçeyê diçin ji bo bajarê Der'a Dildar. Spas Dilxwaz Mihemed. Li yek ji derwazeyên ku diçin nava Sweyda ev agahî dan. Dem baş.